Ji bo raya giştî, şerê cîhanî yê siyemîn di giştî herêm û cîhanê de bi hemû şêwazên tund û hovnebar berdewam dike. Li beramberî vê yekê têkoşîn û berxwedaniya jin, ciwan û gelan didome. Bêguman têkoşîna hêzên azadîxwaz û demokrasî ne bi roja me ya îro va sînordar e. Îro jî yê ku temsîliyet û pêşengtiya van nirxên komînal dike Rêber Apo ye. Rêber Apo bi pradîgmeya xwe ya demokratîk, ekolojî û azadîxwaziya jin roleke dîrokî ji bo gelên bindest û jinên cîhanê dike. Ji 24 ê Cotmehê 2024 an heta niha wekî aktorekî sereke têkoşînekî bêhempa dide meşandin. Rêber Apo ji sala 1999an heta niha di bin êşkenceyekî dîrokî de jiyan dike. Ruxmî hemû tecrîd û polîtîkeyên ku li ser tê meşandin tu carî dev ji têkoşînê berneda û her tim wekî sosyalîstekî jiyan kir. Paraznameya xwe diyariya hemû gelan kir û niha jî bi lêhûrbûnekî 10 salan manîfestoya aşîtî û civaka demokratîk ji me re şand û pêvajoyekî nû da destpêkirin. Rahînatiya 27 salan nebû sedema binketinê. Lê bi hemû zanabûn û ciwanbûna xwe plansaziya hêzên komploger vala derxist. Rêber Apo bangawaziya jin, ciwan û giştî mirovahiyê kir û me xist lêhûrbûnekî kûr. Hêzên navdewletî di nav şerekî qirêj û berjewendîparêz de ne. Li ber çavê hemû mirovahiyê qetilamê tê kirin. Rêber Apo li hemberî van qetilaman û şerên ku tê meşandin bi manîfestoyê re û rêbazên têkoşînê bi xetên zêrîn û pir eşkere diyar kir. Li hemberî êrîşên desthilatdar û dewletparêz têkoşîna jiyana komînal wê me bibe serkeftinê. Bêguman pirsgirêkên bi rojê me ya îro an bi çend salan ve sînordar nîne. Dîroka desthilatdariyê digihîje 30 hezarên berê. Êrîşên yekemîn li hemberî jinê hat kirin û diziya nirxên civakê hat kirin. Komên destpêkê yên êrîşker bi demê re pergela xwe ya dewletê ava kirin û bûn kujerên kastîk. Tahlîlekî girîng e ya ku Rêber Apo di manîfestoyê de kir û ew bû ku şerê di dîrokê de di navbera dewlet û komîn de ye. Yanî dîrok şerê zilamê kujer û jina azad ya komînalîst e. Kujerê kastîk di roja me ya îro de bi hemû hêzên xwe heyî êrîşê rêberê me û pîvanê çanda jina azad dike. Ya ku di pêşengtiya jin de hatiye pêşxistin wekî xeteriyeke pir mezin tê dîtin. Ji ber ku ev şoreş şoreşa jinê ye. Şoreşa Rojava çirûsk bû. Ev çirûsk jî her ku diçe ber bi cîhanê ve belav dibe. Bi serhildana jin jiyan azadî bû pizot. Niha pêl bi pêl mezin dibe û desthilatdaran dişewitîne. Dîroka desthilatdariyê ya ku jinê kole dike êdî nayê qebûlkirin û jina di dîrokê xwe veşartî de berxwedanî dinivîsîne. Rêber Apo rastiya me jinan bi me ve da nîşandan û me dît ku dîroka jinê bi têkoşîn û jiyaneke azad ve tijî ye. Îro jî qasî ku em kom bibin, xwe rêxistin bikin, em dikarin ew qas dîrokê ber bi azadiyê ve biherikînin. Di name û peyamên xwe yên herî dawî de jî Rêber Apo silavên xwe yên germ ji bo me jinên ciwan şand û me weke pêşengê vê pêvajoyê diyar kir. Em wek Yekîtiya Jinên Ciwan ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bersîfa xwe ya li hemberî dîrokê û banga Rêber Apo didin û dixwazin berpirsyariya dîrokî ya pêvajoya aştî û civaka demokratîk bi piştgiriya jinên ciwan rakin. Bi şîara bi hevaltiya komînal bi rêbertî re bijîn ve kampanya xwe kom bibe ya çar mehan didin destpêkirin. Bi vê kampanyayê em dixwazin destpêkê rexnedayînekî xurt ji bo rahînata Rêber Apo bidin û di heman demê de bibin bersîfa pêvajoyê. Em wek jinên ciwan bi nasnameya pêşengtiyê bi vê kampanyayê dixwazin misyoneke dîrokî bigirin ser milê xwe. Îro him wek Jûnostratejî û him jî rola xwe ya di dîrokê de axa Sûriyê li gorî berjewendiyên desthilatdarî tê parvekirin. Li ber çava hemû dinyayê qetilamên Colanî ya ku tê zanîn ku bi xwe çete ye wekî serokê Sûriyê hat erkdarkirin. Li li Swêdayê û giştî xeta sahil ya Sûriyê qirkirinekî hovane hat jiyîn. Du jî êrîşên taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kirin. Em dibêjin ku ne qatîlê Colanî ne desthilatdarên din nikarin me bidin sekinandin. Em pêşengtiya parastina xwe û civaka xwe bikin. Em bang li hemû jinên ciwan yên ku sînorên koletiyê naxwazin jiyan bikin û dixwazin. xwedî jiyaneke azad û birûmet bikin. Bêguman jiyana herî birûmet jî jiyana komînal û rêxistinbûyîn e. Rêxistinbûyîna parastina herî xurt e ya civakê ye. Li ser vê esasî em dibêjin ku ji bo şikandina tecrîda Îmraliyê. Kom bibe. Ji bo jiyaneke azad û birûmet. Kom bibe. Li hemberî desthilatdarî û koletiyê. Kom bibe. Ji bo jiyaneke komînal. Kom bibe. Li dijî talankirina xwezayê. Kom bibe. Li dijî tundiya li ser jin û zarokan. Kom bibe. Ji bo parastinê. Kom bibe. Silav û rêzên şoreşgerî heftê meha deha 2025.